Duh yekem civîna gera sisiyan ya danûstandinên Cinêv di navbera şanda opozisyona Sûrî û şanderê navdewletî ji bo Sûriyê li Cinêfê hat lidarxistin û tê pêşbînîkirin ku şanda rejima Esed di 15 Mehê de bigihe Cinêfê ta ku danûstandinên rasterast di navbera wan û şanda opozisyona Sûrî de ya ku nûnerên Encûmena Niştimaniya Kurd di nav de heye bên encamdan. Serokê şanda opozisyona Sûrî Esad Zuዕbî di kongrekî rojnamavanî de piştî bi dawî anîna civînê li gel dîmistura ragihand ku şanda opozisyona Sûrî matmayê maye dema ku dîmistura seredana welatên ku piştevaniya rejima Esed dike wekû welatê Rûsya û Tehranê û dibêje ku gera dîmistura tu geşbînî têde tune bû ji ber ku tanha Rûsya piştevaniya rejima Esed dike. Di heman demî de ez Zuዕbî got ku ewan ji dîmistura re tekezî li ser armanca wan ya sereke kiriye ew jî ku qonaxa veguhêz li Sûriyê dest pê bike û pirsa girtiyan bi taybetî girtiyên jin û yên zarok di girtîgehên Esed de werin berdan. Her wiha tekezî li ser rawestandina êrişên rejima Esed li ser çekdarên opozisyona Sûrî û welatiyên sivîl di wê civînê de hat kirin. Ji aliyê xwe ve cîgirê Wezîrê Derveyê rejima Esed Fêsal el-Miqdad ji ajansa ABC ya Amerîkî re ragihand ku opozisyona Sûrî di xewn û xeyala de bîr dike. Dema ku dibêje ku bila hikûmeta veguhêz li Sûriyê durist bibe ji ber ku bi dîtina wî ew yek serjêrkirina leşkerî ye ango înqîlab li ser rejima Esed e û dibêje ku nakokî di navbera opozisyonê de heye û ne yekin ji ber wê yekî hikûmeta veguhêz bêçare ye ango mustehîl e. Ji aliyê xwe ve Stîvan de Mistura jî di kongrekî rojnamavanî de piştî ku civîn li gel şanda opozisyona Sûrî pêk anî ragihand ku di seredana wî ji bo Rûsya û Tehranê dît ku her du welat dixwazin ku nêrîna Amerîka ku qonaxa veguhêz û çareseriya siyasî li Sûriyê dest pê bike û serbar kir ku ew nizane ji bo çi hin alî hene dibêjin ku qonaxa veguhêz di vê gerê de nayê guftûgû kirin ta ku paş re bê aktîv kirin. Bi taybetî seredana wî ji bo wan welatên navborî di çarçoveya mijara qonaxa veguhêz de bû. Ji aliyê xwe ve John Kerry Wezîrê Derveyê Amerîka ragihand ku vê carê derfet heye ku her du şandên Sûrî danûstandinan bike û çareseriya siyasî li Sûriyê bi ser bikeve. Zêd Hesen, ARK.